Bi dûriya hezaran kîlometran ji Şingarê, wargehê bav û kalan Kurdên Êzidiyên li Elmanya li gel hawniştîmaniyên xwe yên sertaserî Kurdistanê û nûnerê şaredariya Bielefeld pênc xulekan bêdengî rêzgirtin bo qurbaniyên karesata sê Tebaxa sala 2014 sekinî. Serokê Bingehê Laliş li Elmanya parastina perestgeha Laliş bi parastina Kurdistanê bend dike. Hêviya me ew e ji mal û komelên ên Kurdên Êzidî, Serok Hoz, Civata Ruhanî, Mala Mîrên Êzidiya, kesatê rewşenbîrî li pêş projeyê cenabê Serokî bisekinin û piştgiriyê lê bikin ku ev proje bi ser bikevitin. Niha ev proje wextê bête cîbecîkirin dewleta Kurdistanê dirust bitin îdî gefê êt mirinê ji ser me radibin. Ya dîtir divêt em bizanîn parastina Kurdistanê an ku parastina Lalişa Nûranî ye. Cihê perestgeha me ye. Çend gef ser Kurdistanê bit biz bila xelkê me bizant ew gef ser Lalişê ne. Vêxistina mûman li gel xwendina beyt û sebeqeyên ûla Êzidiyatiyê aliyekê rêwresman bû. Xanime çalakvaneke Kurd a Êzidî bangek heye bo hevbawerên xwe. Em miletê Êzîdî daxwaziya me, benga me li her mirovekî Êzîdî ku li aqilê xwe vegerê, li kurdîtiya xwe vegerê, li iqlîmê Kurdistan vegerê, bawer bike ku ne di bin çengê Kurdistan de bê û nayên hemandin. Ez daxwaziya min ku qewetek, qeweta wan re ser qeweta pêşmerga xin, maşala pêşmerge hatine naskirin, yanî pilingê serê çiyan e. Ev qeweta wan e natirsin. Wê Kurdistana xwe ava bikin, wê li meydanê bimînin. Li gel xwendina peyamên hevsoziyê, helbest û şi'rên taybet bi êşa ji bîrnekiriya Şingaliyan hatin xwendin. Şingal heyva geşa êdî alayê spî sora duşminê rîh û alayê reşa singa singanê ya sax dostê Xwedê ya Xwedanê axê ya ew xelkê Şingal û Kurdistanê ya. Pêşmergeyekê şax girêdana Şingalê bi Kurdistanê ve wek girêdana Kerkûk û Mihabatê bo Kurdan didane. Şingar îro wat astengekê de geleke nexweş e. Şingar dê vegerête koşa wekî birayekî Kurd wekî wekî Mihabat û wekî Qamişlo û wekî û wekî Diyarbekir û dê vegerête careke dît axa Kurdistanê de û Şingar Kurdistan e û Şingar wekû çawa Kerkûk dilê Kurdistanê ye, Şingar jî dilê Kurdistanê. Û mûmên bo Şingalê dihên vê xistin, aliyek jê bîranîna xemgîna wê rojê ye û aliyê din hêviyek e ji bo rojek û qonaxeka dahatî ya geş ya Kurdên Êzidî. Sinar Şîno, Rûdaw.